Di nava her bajarekî de navçeyeke taybet bi navê navçeya pîşesaziyê heye, tê de sazkirin û çakkirin û afirandin û her bazarkirineke girêdayî bi pîşesaziyê ve kom dibe. Lê di vê malê de odeyek bûye odeya pîşesaziyê û tê de zîrekmendî û pîşesazî kom dibe û berhem jî bêguman cêwaz in. Ev der mala penaberekî bajarê Kobaniyê yê Rojavayê Kurdistanê li Hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê ye. Mamê Hisênê Şêxdarî ji gundê Bîr Erebê yê Kobaniyê ye. Di vê odeyê de afirandin û dahênanên xwe ji dayik dike. Li Bîr Erebê me zîraetê de dişuxilîn li sifteh. Badî zîraetê em ketine sînaa. Sînaa me patoz çêdikirin. Me ji xelkê re çêdikir, teslîh dikir, me ji her re jî çêdikirin û patoza min jî hebû û erdê me jî hebûn lê hema erdê me av tê neman. Bejî bû. Bejî bû nan tê nema. Nan tê nema êdam me rê girt em kun çûne Heleb. Heleb me erd kirî wê derê. De vê derê li Kobanî jî Zîraetê jî min dişuxilîn û heywanatan jî dişuxilîn. Heywanat tawûzê min hebûn, kewê min jî hebûn, mirîşkê min jî hebûn, niama jî hebû cem me. Xezal, masan ji Tirkiyê hîn natin zatin av nema min terikand. Ez çûme Helebê. Li Helebê jî mezraak vekir. Mezraak vekir sê salan. Sala çara hênay ku kê întacê bike. A ser de va mesela çêbû. Va mesela çêbû ez vegeriyama Kobanî ser erdê hedîsa erdê min heyana li Kobanî jî hene. Em vegeriyana erdê min Kobanî. Erdê min Kobanî em li wê derê sê mehan man. Daiş hate me wê derê. Hate me wê derê hênanî teve miletê Kobanî me rê girt em hatine vê derê. Şêx Darî ku ji kûrahî û şarezahiya çandinî û çakkirin û mîkanîkê Êdî ew bi xwe gehiştiye wê astê ku hin amêrên mezin bi destê xwe wekû nimûnene biçûk saz bike û berhem bîne. Ew makîne bi xwe jî pêwîstî kargeh û karker û pisporan e. Lê Şêxdarî di odeya xwe ya pîşesaziyê de û bi tena xwe behremendiya xwe encam dide. Ji dahênanên wî jî patoz. Ava na şixulî. Şixulî were bigre ji vir da bigre kêrê wê dibirê helezon e merwehê dişlîne va berramî ew ê va min çêkir ser rûdirlî ku tablî rakê jor û daxê. Hereketê wê a tablî rakê jor ku birê kevê. Me va rakirî jor e ji bo çi? Ji bo qayîş tune ne. Va qayîşana qiyasê wê tune ne. Di wê de diheyirînî. Yani çiqas digerî digerî diezibî qayîş heneqil tu mehkûmî mehkûmî dinêrî hê sist e hê pey te nazabite. Aware hindir mesela aliyetê heye gî kamil e çek hey kêm tune. Hereketê wê ew jî kamil e ke xarcî yen. Ez kam daxiliye jî jê re çêkim ku şertî di vir bibirê di vir re çekê. Ana wala pê de va qayîşe pir sist e dû betanan jî dikî. Va çira mehkûm e. Mecbûr kê bî çi bikî heneqil vê dişlî mezin bikî yekê mezin bikî xwe mane qayîş teng bê. Pir teng e kê yekê çûk bikî heyanî nolê şancimanê dewrê serî û betî. Şêxdarî her wiha weke nimûne kolker ango amêra kolandinê jî berhev kiriye û hemû bijardeyên li bo tevgera wê ya mîkanîkî jî lê girtiye. Wala va bavo mişkile di cenzîrê de ava cenzîra te dî va tekera va tekera tenê 12 riyal mikelifî. Seba çi? Seba va dişlî ku li vê tebiq bibe. Dişlî ku li vê qayîşe tebiq bibe. Lê wekî din va gî nefseke. Va gî deh ro xwar bes zincîrê tenê deh ro xwar 12 ro xwar. Her wiha tirêk jî bi şêwe û liv û bijardeyên tevgera xwe ya asayî berhev kiriye. Eva jî şoför dişixule. Bes em hêviya qayîşan in ku qayîş ew bê û nefsî şî va radibe dadikeve ser kerebê. Kepsê wê van e me çêkirî ser kerebê. Ava ye û ser kerebê va çêkirî. Bes hîn em hêviya qayîşan in ku qayîş werin. Herwiha bilindker û dabeşkera simêntê jî ji dahênanên şêxdarî dûr nemaye û weke nimûneyekî jî amade kiriye. Na va pê re dibên bismar li eman. Mana çi? Ku venebe. A wê na. Va me vekir. Vekir va. Henek li va şin diherê. Ha. Va jî rabû. Tamam. Ha. Va wanî. Ha. Ha. Ana me vêxist. Ha. Ha, rabû bi şoxlê avê. Avê şûnê çimento çetke. Alavên ku Mamê Hisênê Şêxdarî diafirîne tenê wekû nimûne ne û ew dibêje eger piştevanî û derfet hebe ew dikare wan alav û mekîneyan li gorî şêweyê standard berhev bike û daxîne kar. Lê di navbera nebûna piştevanî û derfetê de Şêxdarî jî hevaltiya xwe bi odeya xwe ya pîşesaziyê re berdewam dike û di kar û dahênanên xwe yên nimûneyî de berdewam e.